Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û qasn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî selatu we selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê godiriya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. 25 ê meha Şabanê ji sala 1441 ê piştî hicreta Pêxemberê me aleyhî selatu we selam got hîjdehê meha Nîsanê ya ji sala 2020 a roja şemiyê roja sebtê li gundê Xelîla em vê weşaneha zindî dikin li gundê Xelîla gelî temaşevana me xwest ji Qur'ana pîroz kelamê Rabbul Alemîn ewan ayetê pîroz ew kelamê Rabbul Alemîn ê zêrîn ê bi qedr û qîmet û pîroz ku ji me re şandiya em dixwazin ku hineka bi bîr bênin bi hev re. Ka gelo Rabbê Alemê çi dibêje di derheqê ehlê welata, ehlê gund û bajara Rabbê Alemê kengî wa dibê hilakê, kengî wê ni'met û qencî û bereketê xwe li ser wa birjênê, wê kengî di xweşiyê de bin, wê kengî di nexweşiyê de bin, hinek ayet wilo bi kinîtî me xwest em bi hev re parve bikin. Bê çawa ji bedena însana re xwarin û vexwarin nan û av, gida. Bê çawa lazim e bedena însanî tişta zîrûh, tişta zindî, tişta birih bê çawa bê nan û av, bê xwarin û vexwarin bê çawa îdare nake? Wexta ku kêmayî tê kevne xwarin û vexwarina wî de wê çawa bedena wî zerarê bibîne, vîtamînek ji bedena wî ji laşê wî kêm bibe zerara wê wê bibîne. Eynî wilo gidaya manewî jî ji rihê însanî re, ji manewiyeta însanî re lazim e. Ew gidaa manewî jî çi ya? Got zikrê Xuda ye. Got Qur'ana pîroz e. Lewra Xwedê Teala di ayeteke pîroz de dibê Ela bi zikrillahî tatmeinnul qulûb. Dibê ela hişyar bin, baldar bin, guhê xwe bidinê da. Bi zikrê Xuda qelb mutmeîn dibe. Zikrê Xuda bîranîna Xwedê. Navekî Quranê zikr e. Ev zikrê Xuda ye. Ev Quran zikrê Xuda ye. Yanî behsa Xuda dike. Kelamê Rabbul Alemîn e. Bîranîna Xuda ye. Bi vî zikrê Xwedê Teala, bi vê kelamê Rabbul Alemîn qelb huzûrê dibînê, qelb mutmeîn dibe. Bê çawa carina telefon, bîlgîseyar, evan cîhazê elektronîk wexta ku barê wan giran dibe, vîrûs dikeviyê de, formatekê tavêjinê de, antîvîrûsekê tavêjinê de, barê wê telefonê, barê wê bîlgîseyarê bê çawa wilo sivik dibe, eynî wilo ji însanî re jî manewî formatek, manewî antîvîrûsek jê re lazim e ku çi ya? Ku ev zikrê Xuda ya. Dibê Ela bi zikrillahî tatmeinnul qulûb. Bi zikrê Xuda qelb aramiyê, huzûrê, xweşiyê, mutmeînbûnê dibînê. Ha êdî me xwest em hinek zikrê Xuda em bi bîr bênin di derheqê gund û bajara û welata de. Gelî temaşevana daxwaziya me ji we ev e ku hûn jî bi xêra xwe hûn vê weşana zindî hûn bi hevalê xwe re hûn parve bikin. Înşallah ama yek hevalê we jî ji yek ayetê xeberdar bibe înşallah xêra we pê bikeve. Ji sûretê A'raf ayeta 96, 97 û 98 em dixwazin دەست پێ بکەن. بسم اللە الرحمن الرحیم ولو ان اهل القری دبێ هەگە گۆ ئەهلێ گوند و وەڵات و باژارە ئامەنو ئیمان و باوەریێ ب خودا بێنن. Baweriya xwe bi Allah, bi Xuda bênin. Wetteqew û teqwayiya Xuda bikin. Naxwe îman tenê, bawerî tenê ne kafî ya. Bi îmanê re teqwayiya Xuda jî go bikin. Teqwayî çi bû? Tişta go Xuda emir kiriya go gotiye bikin, bêne cih wa tişta bikin û tişta go gotî nekin xwe jê dûr bikin, wa tişta nekin. Teqwayî ev e yanî kinê wê emr û fermanê Xuda pêk bênin. Yanî em halo bêjin qanûnê Rebbil Alemîn, kîtaba Xuda, şerîeta Xuda pê emel bikin, bi cih bênin. Heger ku ehlê gund û welatekî îman û baweriyê bênin Wetteqew û teqwayiya Xuda bikin, yanî bêemriya wî nekin, em ê çi bikin ji ehlê wî welatî? Wexta ku vî şertê me bêne cih, Lefetehna aleyhim berekat minessemai wel ardî, em ê gelek bereketê asîmana û bereketê erdê em ê ji wa re vekin. Bereketê erd û asîmana em ê ji wa re vekin. Heger ku ehlê gund û welat û bajara îmanê bênin û teqwayê bikin em ê bereketa asîmana û bereketê erdê em ê ji wan re vekin. Lê belê welakin kezzebû van ehlê welat û gund û bajara înkara kîtaba Xuda kirin, înkara şerîeta Xuda kirin, şerîeta Xuda li virê qulibandin, henekê xwe û tinazê xwe pê kirin. Resûl û qasidê Xuda li virê qulibandin, Feexeznahum bîma kanû yeksîbûn, bi sebeb vê xebata ku kirin, bi sebeb van bêemriyê ku kirin, bi sebeb van isyaniyê ku li ser wê erdê kirin, bi sebeb van zulmê ku li ser wê erdê kirin, bi sebeb wana Xwe Teala jî bê me wan girt, me ezab me bi ser wa de şiyand. Naxwe hate fêmê wexta ku ayetê Xuda werne tekzîbkirin, ayetê Xuda li virê werne qulibandin, ayetê Xuda, qanûnê Xudê, şerîeta Xuda newê qebûlkirin, înkar bikin, red bikin, henek û tinazê xwe pê bikin, wê Xwe Teala bi sebeb vênakê wê li me bigirê, wê ezab ser me de bişênê. Efeemîne ehlul qura, qey ehlê gund û welatekî, ehlê gund û bajara ewle dibin en ye'tîhum be'suna beyaten wehum naîmun, ku ezabê me êvarî bi ser wa de were û ew jî di xewê de. Yanî dibê bila ewle nebin. Dibê ku ew di xewa xwe de êvarî di xewê de bin û ezabê me bi ser wa de were. Yanî bila ewle nebin, bila nebe wela ezab ser me de nayê. Yan jî ew emîne ehlul qura, gelo ehlê gund û bajara ewle dibin en ye'tiyehum be'suna zuhen, ku ezabê me bi ro bi ser wan de were û wehum yel'ebûn û ew jî di nav leyîstika xwe de û di nav xefleta xwe de bin. Yanî dibê bila ji vê ewle nebin. Yanî wexta ku ehlê Welat û bajara înkara şerîeta me û qanûn û nîzama me û pêxemberê me bikin, yan êvarî di xewê de wê ezabê me bi ser wa de werê, yan bi ro wexta ku di nav leyîstik û xefletê de ne, di nav keyf û zewqa xwe de ne wê ezabê me bi ser wa de werê. Efeemînû mekrellahî, gelo ji pîlanê Xuda ewle dibin? Yanî ji ezabê Xuda wan pîlanê ku Xwedê li wan dike bila ewle nebin. Fela ye'menu mekrellahi illel qewmul xasirun. Ji qewmê ku di xisarê de ne ji wan pê ve kes li ezabê Xuda, li pîlanê Xuda ewle nabin. Yanî însanê kafir ewana yanî hêviya ezabê Xwedê Teala ew nakin. Me ji vê ayeta pîroz me fam kir Ku ezab kengî tê, kengî ku însana ayetê Xuda terikandin, şerîeta Xuda dev jê qeran, wê hingî ezab jî wê bi ser wa de were. Ayeteke din ê ji sûretê A'raf, ayeta 101 ê em wê jî bi bîr bênin. Ayeta 101 ê. Xwedê Teala dibê tîlkel qura evan gund û bajara. Nequssu aleyke min enbaiha, Em xeberê wana, serpêhatiyê wana ya Muhammed em ji te re qisse dikin. Yanî qewmê Ad, qewmê Lut, qewmê Semûd û van qewmê Şueyb, qewmê Mûsa avana em qisseyê wana, serpêhatiyê wana, xeberê wana em ji te re dibêjin. Me gotin, Weleqed caethum rusuluhum bilbeyinatî, Resûlê van gund û bajara, van welata digel ayet û mucîzeyê me ji wan re hatin. Lê belê fema kanû liyu'minû bîma kezzebû mîn qeblû, bi tişta ku berê jî li virê qulibandibûn îman neanîn. Yanî berê jî înkara Pêxembera kiribûn, înkara ayetê Xuda kiribûn, ew tişta ku berê jî înkar kiribûn îman pê neanîn. Kezalike yetba'ullahu ala qulubil kafirîn, Ha Xwedê Teala qelbê kafira bi vî şiklî Xwedê Teala muhr dike. Naxwe her welatekî ku hatî îlla Xwedê Teala pêxember, resûl, digel ayet û mucîzeyê eşkera Xwedê Teala ji wan re şiyandine, lê belê ji ber ku îman neanîna, bawerî neanîn, me wa bire hilakê. Ev jî hate fêhmê, Xwedê Teala ehlê welatekî kengî dibê hilakê, wexta ku ayetê Xuda, îman û bawerî û teslîmiyet pê newê kirin, wê Xwedê Teala wa bibê hilakê. Sûretê En'am, em wê jî bêjin ayeta 131, Sûretê En'am. Her pêxemberek, her welatekî ku pêxember ji wan re hatî û îman pê neanîn, loma Xwedê wan bire hilakê. Di ayeteke dinê de vê dirê tam xweşik didê fêmkirin. Dibê zalîke sebebê vê hilaka ku me wan bire hilakê bi sebeb çi me wan bire hilakê? Elem yekun rabbuke muhlikel qura bi zulmin. Rabbê te bi zulmîtî kesî tu welatekî nabê hilakê. Yanî ava ku Rabbê te welatekî ehlê wana dibê hilakê ne zulmê haşa Xwedê li wa dikê. Xwedê Teala zulmê li tu wa nakê. Wa ehluha gafîlun. Ku ehlê wana ji mesaja Xuda, ji teblîga dînê Xudê ku xafil bin, Xwedê Teala wan nabê hilakê. Heta Xuda pêxember ji wan re neşênê, heta ku Xudê ayet û mucîze û nîşanê xwe ji wan re eşkere neke û ew jî kengî ku înkar nekin Xwedê Teala wan nabê hilakê. Wexta ku Xwedê Teala pêxember ji wan re neşênê, Wê bêjin, Ma ya Rebî te tu pêxember ji me re neşiyandin, heya me ji tiştekî nebû gotî ku em îmanê te bênin û em li pey rêya te, li pey şerîeta te, li pey qanûna te herin. Yê wilo hinceta xwe wê bidine pê. Îdî Xwedê Teala dibê, wexta ku a ji mesaja me, ji dînê me xafil bin yanî haya wa jê nebe, heta ku em pêxember ji wa re neşiyênin, em wa hişyar nekin, Em wan nabine hilakê. Sûretê Nehl ayeta 112 em dixwazin wê jî bêjin. Na na. Sûretê Qesas ayeta 59. Ev jî eynî di vê derheqê de ye. Bismillahirrahmanirrahim Wa ma kana rabbuke muhlikel qura Rabbê te tu welatekî nabê hilakê, ezab, bela bi ser wa de naşênê heta yeb'ase fî ummîha rasûlen heta ku di nav hemûa de resûlekî neşênê Rabbê te Wan nabê hilakê. Êdî ev Resûl tê çi ji wan re dibêje? Yetlû aleyhim ayatuna. Got ew Resûl ayetê me ji wan re bixwênê. Ayetê me, qanûnê me ji wan re teblîx bike. Heta ku ayetê me, qanûnê me ji wan re nexwênê, teblîx neke, em tu welatekî em nabine hilakê. Û we ma kunne muhlîkil qura îlla we ehluha zalîmûn. Em tu welatekî ehlê wî nabine hilakê îlla wextê ku ehlê wî a zalim bin. Wexta ku me bire hilakê ehlê wê zalim in heya ku me wat bine hilakê. Naxwe. Welatekî, bajarekî got zulmê bikin, neheqiyê bikin, li ser erda Xuda zulmê bikin, wê Xwedê Teala wa bibe hilakê. Zulm jî çi ya? Em dixwazin wê jî bidine fêmkirin gelî temaşevanan. Zulm dana tiştekî, danîna tiştekî ne di cihê wê de. Tiştekî ku ne heqê te bê tu bistênê, tu ji xwe re bibê. Tiştekî ku ne heqê yekê bê tu bidiyê de. Haydê zulm jî zulma piçûk heye, zulma mezin heye. Zulma piçûk heye weke ku niha ev qelem a min a yek rabê ji min bistênê. A yekî ya ez jê bistênim. Ev qelem heqê wê ye ku Di destê min de bê. A min a. Yek rabe vê qelemê ji min bistênê, eva zulm kir. Ev qelem a yekî ye min jê standibê, eva min zulm lê kir. Ez bidime yekî dî, min zulm lê kir. Tişta ku ne heqê min bê, ez bistênim, ez bikim, ev zulm e. Zulma mezin êdî çi ye? Ku li ser erda Xuda, di kaînata Xudê de, ebdê Xudê însan Rabin heqê Xuda ji Xuda bistênin û bidine xwe yan bidine hineke din. Weke ku Xwedê Teala di sûretê Luqman de dibêje, Hezretî Luqman şîret li kurê xwe kiriya, gotiye Ya buneyye la tuşrik billahî inne şirke la zulmun azîmun. Hey kurkê min o, hey lawê min o, şirîka ji Xuda re çêneka, lewra şirk zulma mezin a. Zulma mezin ew a ku yek li ser erda Xuda, li ser kaînata Xudê xwe bike şirîkê Xuda yan hineke din bike şirîkê Xudê. Xwe bike şirîk di çi de? Di qanûnçêkirinê de, di emirkirin û fermankirinê de. Ne ku xwe bike şirîkê Xudê bê wela min jî bi Xuda re kaînat xuliqandiya, ez dexlê şîn dikim, geya şîn dikim, baranê dibarênim. Na, kes di vir de xwe nake şirîkê Rebbê alemê. Kesî ev ok nekiriya. Ji xwe kafir bi xwe jî dibêjin Xuda erd û asîman xuliqandiya, ew baranê dibarênê, ew rizqê me didê me. Di gelek ayete de Xwedê Teala dibê Wele în seeltehum men xeleqes semawatî wel erd Heger tu ji vana bipirsê ma kê erd û asîman xuliqandiya? Leyekûlûnnellah Wê bibêjin Allah wa xuliqandiye. Bide kafir hebûna Allah qebûl dikin û qebûl dikin ku wî erd û asîman xuliqandiya, wî bananê dibarênê, ew dikê şev, ew dikê ro. Lê digel vê Xwedê Teala dîsa ji wan re dibê kafir. Di vir de dawa şirîkatiyê nakin. Lê belê li ser erda Xwedê di Rebbîtiyê de, di îlehtiyê de dawa şirîkatiyê dikin. Weke ku Firewnê Misrê digot Ena Rabbukumul A'la. Ez Rebbê we yî herî bilind û mezin im. Careke dinê jî digot Ma elîmtu lekum min îlahin xeyrî. Ez bawer nakim ku ji we re ji min pê ve îlahine we yî din hebin. Ava ku Firewn digot ez îlahê we me, ez Rebbê we me, bi çi manayê digot? Yanî bi manaya ku emr û fermanê di destê min de ye. Yonetima we, rêveberiya we di destê min de ye. Hevsarê we, dîroksonê we di destê min de ye. Yanî min çi emr da ber we, min çi got bikin bikin, min got çi nekin divê got hûn nekin. Ne bi mana yanî ez Rebbê we me, min we xuliqandiya, ez rizqê we dime we, ez baranê dibarênim ne bi wê digot. Ne bi wê manayê. Û milet jî ne bi wê manayê fêm dikin. Miletê Misrê zanîbû ku Firewn jî însanekî weke wa ya, ji dêwbavekî çêbûya, ew jî bimrê, ew jî hewceyê xwarin û vexwarinê ya, ew jî mexlûbê xewê dibe, tîbûn, birçîbûn bi ser de tê. Lê belê serokatî û mezinatî û yonetima Misrê dixwest ji xwe re. Ha êdî Xwedê Teala li vê dirê behsa vê zulmê dike. Wexta ku ehlê wê zalim bin, wê xwe Teala wa bê hilakê. Ku zulmê bikin. Ji xwe gava zulma mezin li ser erda Xuda çêbû, êdî wê zulmê piçûk jî got êdî ez neheqiyê li te bikim, tu li min bike, ew li wî bike, êdî em xwe bi xwe di nava hev de em zulmê li hevdu bikin. Zulma mezin ew e ji xwe ku êdî em guneha em bikin, em ji riya Xwedê derkevin, em bikevine riya guneha de, ji xwe êdî em xwe bi xwe zulmê em li şexsê xwe dikin. Ew bi xwe însanek dibê ez komunîst im, însanek dibê ez sosyalîst im, însanek dibê ez layîqliq im, însanek dibê ez demokratîk im. Ema ew bi xwe bi vê gotinê zulmê li xwe dike. Yanî însanê ku şerîeta Xuda, qanûna Xwedê qebûl neke bê ez şerîeta Xwedê, ez îslamê qebûl nakim, ê naxwe tu çi qebûl dikê? Ez sosyalîzîmiyê qebûl dikim. Ez layîqliq im, ez demokrat im, eva tu bi xwe zulmê li xwe dikê. Eva tu bi xwe tu zulmê li xwe dikê. Êdî tu dibê çima filan kes û bêvan kes zulmê li min dikin. Ya zulma mezin ji xwe te li xwe kiriya. Êdî got yekî qelema te ji te standibê, tu bê behsa wê zulmê dikê. Zulma mezin got te li xwe kiriya. Zulma mezin got tu li ser erda Xwedê tu dikê, tu heqê qanûnçêkirinê tu ji Xwedê distênê û tu dê însanekî weke xwe, tu dibê em bi xwe bi xwe Em ê qanûnê xwe çêkin, em ê rêveberiya xwe û yonetima xwe em ê bikin. Ev zulma mezin heta ranebe, ev zulma piçûk goyî dî em bi xwe bi xwe di nav hev de em lev dikin, ev zulm ji xwe ranabe yanî ev jî wê pêre pêre çêbibe. Sûretê Kehf jî ayeta 59 em bêjin gelî temaşevana. Ve tilkel qura ehleknahum Ha avan gund û welat û bajara me wan bire hilakê kengî lemma zelemû çi zemanê ku zulm kirin. Çi zemanê ku van welat û gund û bajara zulm kirin me wan bire hilakê. Ve cealna limehlikihim mew'iden û ji bo hilaka wana me ecelek, me wextek me danî. Yanî ku wextê wê hat me wa bire hilakê. Naxwe her welatekî ku çûye hilakê îlla zulm kirin, çi zemanê ku zulm kirin li ser erda Xuda zêdegavî, zêdekarî kirin, zêdeyî heddê xwe çûn, Xwedê Teala jî dibê me wa bire hilakê. Ha êdî Xwedê Teala va çima ji me re dibêje dibê ev gundê bihûrî, evan welatê bûrî, evan Ê qewmê beriya we me wa bire hilakê wextê ku zulm kir. Mana vê yanî çima Xwe Teala vê ji me re dibêje? Yanî gelî ummeta Muhammed, gelî însanê niha heta qiyametê ku win jî zulmê bikin ez ê we jî wilo bime hilakê. Yanî Xwe Teala vê wilo ji bo wê ji me re dibêje. Naxwe qewmê Ad, qewmê Lut, qewmê Semûd, qewmê Mûsa, Hezretî Mûsa, qewmê Şueyb pêxember ji xwe vana derbas bûne. Ya tiştekî ku hezar sal berê, 4000 sal berê Bûrîna çima Xwe Teala va ji me re dibêje? Yanî dibê ku hûn jî ji vana îbret bistênin. Wexta ku hûn jî zulmê bikin ez ê we jî bime hilakê. Ê ka îdî em mêzênin li halê xwe ana li dinyayê, li dewletê dinyayê em mêzênin. Dinya bi yek carê zulmê dike nake? Belê, zulm çi ya? Ku qanûnê Rebbil Alemîn, ku şerîeta Xwedê ev Quran rakirina. Înkar dikin, red dikin, neyartiyê pê re dikin, henek û tinazê xwe lê dikin. Êdî dibê çi? Wextê ku ev qanûn newê qebûlkirin, femaza ba'del heqî illa zalal. Yan wê heqî hebe yan wê dalalet wê hebe. Piştî heqiyê re gava heqî qebûl nekirin, şerîeta Xwedê qebûl nekirin, dalalet êdî tênin. Qanûnê beşerî bi navê layîqliqê û demokrasiyê, bi navê komunîzmê û sosyalîzmiyê ku êdî ew qanûn û nîzama çêdikin, ava hudûdê Xwedê, sînorê Xweda derbas kirin. Ew hakimiyeta ku heqê Rebbilalemîn bû, ew hakimiyet ji Xweda standin û hakimiyet dane însan ne weke xwe. Yaw ew jî însanekî weke te ya. Tu çawa hakimiyetê didê wî? Tu çawa qebûl dikê ku ew te îdare bike? Tu çawa qebûl dikê ku ew emr û fermana li ser serê te bike? Ew Rebbê ku tu ji tunebûnê xuliqandiya. Ew Rebbê ku rizqê te didê te. Ew Rebbê ku evqa nimel te kirina û tê dîsa bimirê herê huzûra wî. Bila ew fermanê li te bike. Bila ew qanûn û nîzama ji te re deynê. Çi zemanê ku zulm kirin me wa bire hilakê. Ha êdî niha em jî em di vê zulmê de ne. Em jî qanûnê Rebbil Alemîn me rakirine. Belê di nav me de di mala me de Quran zehf tê xwendin. Lê belê Quran tê xwendin lê di îqtîdarê de, di yonetimê de, di anayasayê de, di mehkemê de, di îdarê de ev Quran rola wî nîne. Ev Quran nîne. Dibê bila Quran mana te daleqandî bê bila hebe. Û bila hafiztiya te jî hebe, Quran di mîjiyê te de hebe. Belê, ji wê jî tişt nabe, yanî dengê xwe ji wê re jî nakin. Lê ka êdî Quranê bêna bika yonetimê de, bila eleqa xwe bi tîcaretê bênê, bila eleqa xwe bi nîkahê bênê, bila eleqa xwe bi cezayê bênê, çi ceza bike, çi ceza neke, bila eleqa xwe bi serbestkirin û helalkirin û yasaxkirinê bênê, bila eleqa xwe bi eğîtîmê bênê, bila eleqa xwe bi mehkema bênê, dibê na. Dibê layîqliq li wê derê layîqliq dikeve dewrê de. Dibê dîn veqetandî. Îşê dîn û dewlet bila ji veqetandî yan dibê bila dîn eleqa xwe bi kar û îşê dewletê dibê bila newênê. Dibê hakimiyet ji milet re ya. Înil hukmu îlla lillahî Hukum ne ji ti kesî re ya. Qanûnçêkirin ne ji ti kesî re îlla ji Allah re ya. Wê betal dikin. Bê bila hakimiyet ji milet re bê. Ava em jî vê zulmê dikin. Xwedê Teala jî hindo hindo wê me jî bibê hilakê. Ha êdî car carna ezab bi ser me de dişênê, belana nexweşîna, wek erdheja, wek xelayê, wek lehiya, wek vê nexweşiya niha dawiyê ku li dinyayê bela bûye car carna Xwedê Teala van nexweşiya bi ser me de dişênê ku em ji xwe re vegerin, tobe bikin, hê ku ezabê meztir bi ser me de nehatî. Sûretê Hûd ayet 202 jî em derxin. Gelî temaşemana di vê navberê de Xwedê xêra we qebûl bike em hêvî dikin ku ji we hûn vê weşana zindî hûn jî bi hevalê xwe re parve bikin. Ayetek, hedîsek ji însanan re were teblîgkirin hûn bibine sebeb înşallah ji we re jî xêr e hûn pê Xwedan xêr dibin. Di vê sûretê Hûd de Xwedê Teala behsa gelek qewma dike. Qewmê Ad, qewmê Lût, qewmê Semûd. Xwedê Teala behsa gela dike. Dibê me wa bire hilakê. Îdî piştre dibê we kezalîke exzo rabbîke. Aha girtina Rabbê te aha bi vî hawayî ye. Yanî Rabbê te aha bi vî hawayî ezab didê we. Îza exezel qura Wexta ku bi gundekî, bi welatekî ehlê wan girt we ya zalîmetun û ehlê wî welat û gund û bajarî wexta ku zalim bin. Înne exzehu elîmun şedîd Girtina Xuda zehf bi êş a û zehf dijwar a. Yanî Xwedê Teala gava ehlê welatekî girt wan pîs digirê, wan dijwar digirê û wan bi êş ezab ser wa de dişênê. Înne fî zalîke leayeten Muheqeq di vana de ayet û ders û îbret hene lîmen xafe ezabel axîre Ew kesê ku ji ezabê axiretê bitirsê bila ji vana îbret ji xwe re jê bistênê. Eva Xwedê Teala di vir de van qewmê berê ku Xwedê Teala ji me re dibêje ji bo çi de em îbret ji xwe re jê bistênin. Ê wextê ku em îbret ji xwe re ders jê negirin wey xwelî li serê me bê. Ayeta 117 jî di vê derheqê de ye. Wa ma kana rabbuke liyuhlikel qura bi zulmin Rabbê te bi zulmîtî, bi neheqî tu welatekî nabê hilakê. Wa ehluha muslîhûn Ehlê wê wexta ku qenciyê bikin, başiyê bikin Xwedê Teala wî welatî nabê hilakê. Naxwe ku ê qenciyê nekin wê Xwedê Teala wa bê hilakê. Qencî jî ev e ku li ser erda Xuda qanûna Xuda were qebûlkirin. Qenciya mezin ev e. Wexta ku însanek li ser erda Xuda qanûna Xwedê qebûl neke ewî zulma meztir û neqenciya meztir wî kiriye. Yanî ev qenciya ku halo yek alî hevdu bike, xizmetekê, perekê, menfîetekê, alîkarîke dunyewî jev re bikin, ne behsa vê qenciyê dike. Qenciya mezin ew e ku li ser erda Xuda îman û bawerî bi Xuda were anîn, li ser erda Xuda şerîeta Xuda bibe hakim, qanûn û fermanê Xuda li ser hemû qanûn û fermanan re were girtin, aha qenciya mezin îslah ev a. Xwedê Teala di gelek ayetan de dibêje Ellezîne amenû we emîlû's-salîhatî Ewanê ku îman û bawerî anîbin û peyra karê qenc kiribin, emelê salih kiribin. Naxwe gava îman nebe emelê salih feyde nake. Yanî. Carna wilo tê gotin yaw dibe kafir, însanekî kafir a, ne misliman a, baweriya wî bi Xwedê nîn a, şerîeta Xwedê qebûl nake, pêxemberê Îslamê qebûl nake jî, lê menfîeteke wî kafirî gihaye derdora wî, cîranê wî, hevalê wî, gihaye însana. Ma gelo ev kafir wê çawa be, wê here cenetê an na? Ew kafir naçe cenetê. Heta ku Xuda rehma xwe lê bike di axiretê de jê razî bibe, wî bike ceneta xwe de, divê ku ji qanûna Rebbil Alemîn re, ji pêxemberê Xuda re teslîm bûbe. Qanûna Xuda divê ku qebûl kiribe. Wexta ku qanûna Xwedê qebûl nekiribe, îmana wî bi cenetê û bi cehenemê, bi axiretê nebe. Xwedê Teala rehmê li wî nake. Di dinyayê de dibe ku Xwedê Teala Ni'metê xwe, qenciya xwe, rehma xwe lê bike. Li vê dinyayê Xwe Teala rehmê li hemû kesî dike. Çi însan, çi misliman be, çi kafir be, çi heywan, hemû kesî Xwe Teala qenciyê li wan dike. Lê belê roja qiyametê Xwedê Teala rehmê li bawermenda tenê dike. Ya însanekî ku qanûna Xwedê qebûl neke, li ber Xuda rabe, baweriya wî bi qiyametê nebe, dibê baweriya min bi cenet û cehenemê nîna û tu dibê dekayî dî bila herê cenetê. Ya ev însanê kafir ji xwe dibê cenet nîna. Dibê piştî mirinê saxbûn nîne, dibê Xwedê Teala min sax nake. Yaw dibê Xwedê min sax nake. Dibê cenet nîne, înkara cenet û cehenemê dike. Pêxemberê Xuda qebûl nake û dibê deka bila herê wê cenetê. Wê ceneta ku bawer nake, dibê deka bila herê wê cenetê. Çima tu wî naxê wê cenetê? Yaw Rebbil Alemîn cenet ceneta wî ya. Dibê ku baweriyê bi min nêne, ji min re teslîm nebe ez ez wî nakime cenetê de. Ana em însan jî di dinyayê de. Yekî ku ji me aciz bê, neyartiyê bi me re bike, ma em qenciyê lê dikin? Na. Tu li malekê mêhvan bê, tu li ber xwediyê malê rabê, yan mêhvanê te hebin, ew mêhvanê te li ber te rabin, bêemriya te bikin û heqaretê li te bikin û henekê xwe bi te û zarokê te û maliyê te bikin û diziya te bikin û neyartiya te bikin û dek û dolab û hîle û pîlana li te çê bikin. Yaw tê wa di mala xwe de deqekê bihewênê an na? Tê me wa di mala xwe de bihêlê an na? Na tu nahêlê. Dewletek bê. Tu li wê dewletê bê. Tu serok û mezinê wê dewletê bê. Got tu wê dewletê qebûl nekê. Tu neyartiyê bi wê dewletê re bikê. Tu heqaretê lê bikê. Tu beyraqa wê, anayasa wê, mehkemeyê wê, sawciyê wê, hakimê wê, mektebê wê bê çî wê qîmetlî hene. Tu heqaretê li wan bikê û tu neyartiyê pê re bikê ew dewlet wê te têxê qedrwa xwe de? Na. Ew dewlet wê madalyana bi te ve bikê? Na. Ew dewlet wê rutbena bi te ve bikê? Na. Ew dewlet wê meaşina bidê te? Na. Ew dewlet wê te di qistexaneyê xwe de belaş tedawî bikê an na? Wê sîgorta te razenê? Na. Tu bi xwe tu mezinê dewletê bê tu vî tiştî nake ne wilo? Yaw çima dewletê dinyayê Wexta ku hinek li ber wan rabin ew dewlet qencî li wan nakin. Tu dibê deka bila kafir li ser erda Xwedê neyartiyê bi Xuda re bikin, qanûn û şerîeta Xwedê qebûl nekin, henekê xwe û tinazê xwe bi dînê Xuda bikin, bi pêxemberê Xuda henekê xwe bikin û wî dî bila Xwedê rehmê jî li wan bike. Yaw tiştê wilo hene? Tu bi xwe tu qenciyê li wî kesî nakî wextê ku neyartiya te bike. Ê gava Xwedê jî dibê ku neyartiya min bikin ez jî Ez li vê dinyayê dîsa jî ez ê qenciya xwe li wan kim, lê li axiretê qencî ji wan re nîne. Sûretê Tewbe ayet 126 em wê jî bêjin gelî temaşevana. Sûretê Tewbe ayet 126. Rabbê alemê dibêje ewela yerewne ma qey van kafira nabînin ennehum avana yuftenûne fî kullî amin Di her salekê, di her salê de têne belakirin, ezab ser wa de tê merreten ew merreteynî ya carekê ya du cara. Yanî îlleh salê carek du cara ezab û bela û nexweşî bi ser wan de tên û summe la yetûbûne û dêze tewbe nakin, dêze li Rebbê xwe navegerin, dêze qanûna Xwedê ji xwe re qanûn qebûl nakin û radibin li pey qanûnê beşerî Diçin hewa xwe, nefsa xwe dikine îlahê xwe, însan neweke xwe dikine îlah û Reb ji xwe re. Qanûnê însan neweke xwe li ser serê xwe qebûl dikin. Dibê bila yonetima me bi demokrasiyê bê, dibê bila yonetima me bi komunîzmiyê bê, dibê bila bi sosyalîzmiyê bê, dibê bila bi layîqliqê bê. Mezin e, li Rebbê xwe navegerin, digel ku ev ezab salê carekê du cara bi ser wa ditên jî, wela hum yezekkerûn, wa ew ji xwe re îbreta jî nagirin, ders û şîreta jî jê nagirin. Yanî Xwedê Teala bi yek carê me nabe hilakê. Wilo salê carekê du cara ezabekî bi ser me de dişênê weka em îbretekê, dersekê ji xwe re jê bigirin, êdî Em vegerin li ba Rebbê xwe ve tewbe bikin, poşman bibin. Li kîtaba Rebbê xwe, li dînê Rebbê xwe, li şerîeta Rebbê xwe em vegerin. Lê belê bi dîsa tewbe nakin û ji xwe re îbret nagirin. Êdî wê peyra Xwe Teala ezabekî bi mezin û bi timametî wê Xwe Teala bi ser wa de bişênê. Ha êdî weke ku Xwe Teala li qewmê Mûsa pêxember çi kiribû? Xwedê Teala wexta ku Mûsa pêxember şiyande cem Firewn, bajarê Misrê, şiyande cem dîktatorê Misrê, şiyande cem taxûtê Misrê Firewn, Xwedê Teala goya Mûsa here cemê Firewn hed derbas kiriya. Innehu taga ku heçîka Firewn tuxyanî kiriya, li ser erda Xwedê zulm kiriya, hed derbas kiriya. Ew zulma wî çi bû? Got ku ez Rebbê we me. Ew zulma wî çi bû? Got ku ez îlahê we me. Yanî ez ê emr û fermana li we bikim. Ez ê qanûna ji we re deynim. Bê min çi ji we re serbest kir hûn ê bikin, min çi ji we re yasax kir hûn ê xwe jê dûr bikin. Ava bi vê nake ku li ser erda Xuda ev tişt kir, ha tuxyaniya wî, hed derbaskirina wî ev bû. Êdî Xwedê Teala nih ayet şanî wa kirin, nih mucîza. Neqlekê Hezretî Mûsa ku palê xwe tavêt bi izna Xuda dibû mar. Carekê destê xwe dikire bin çengê xwe de û derdixist weke heyvê şewq dida. Digot be avana êdî bawer bikin ku ev ne sihr e. Malûm e di zemanê Fîrewn de sihirbazî pêşketî bû, sinetê sihrê pêş ve çûbû. Êdî Xwedê Teala tiştine wilo dan, mucîzene wilo dane pêxemberê xwe yê Mûsa ku bi wê sihrê re mucadelê bike. Wan sihîrbazê Firewn jî ji xwe îman û bawerî pê anîn, dîtin ku a Mûsa ne sihr e, ew bi rastî ye ku palê wî dibe mar. Lê ê wana bi hîle û pîle wilo li ber çavê xelkê mar çêdikirin. Wexta ku ya Mûsa dîtin, Gobaya bi rastî jî dibê mar sahira çûne secdê îman anîn, go me îman bi Rebbê Mûsa û Harûn me aniya. Û Firewn jî wan bi îşkencê wan kuşt wa da ezabdan. Dîsa sehîrbaza qîma xwe bi ezabê Firewn anîn. Neqleke dî Xwedê Teala kêç bi ser wa de şiyandin û belkî ji xwe re vegerin. Her carê wê Firewn were cem Mûsa, wê bê ya Mûsa dua bike ji Rebbê xwe, bila Rebbê te vî ezabî bi ser me rake, em ê vegerin, em ê tobe bibin, em ê tobe bikin. Hezretî Mûsa dua dikir, ew bela ser wan radibû. Dîsa îman netanîn. Vê neqlê Xwedê Teala beq bi ser wan de şiyandin, beq. Dîsa hatine ba Hezretî Mûsa, digot dua bike bila Rebbê te vê belayê ser me rake em ê îmanê bênin. Dîsa dua dikir, Xwedê Teala ew bela ser wan rake dîsa îman netanî. Vê neqlê Xwedê Teala êdî kulih bi ser wan de şiyandin. Neqleke dî Xwedê Teala xwîn bi ser wan de şiyand. Neqleke dî Xwedê Teala xela bi ser wan de şiyand. Yanî baran êdî bi ser wan de nehat. Mane di ziwayiyê de û di xelayiyê de. Eva Xwedê Teala her carê belayê biçûk biçûk Yanî belake ku bi timametî pê neçine hilakê. Ji wan re dişiyand digo divê ku vegerin ji xwe re, lê belê venedgeriyan. Heta ku êdî taliya talî Xwedê Teala Firewn û giregirê dora wî û ordiya wî hemû di behrê de xeniqand. Wexta ku Hezretî Mûsa Îsraîlî bi xwe re birin Xwedê Teala ku wa bi şev bibe derxe û hatine ber behrê Û Hezretî Mûsa kopalê xwe li behrê da û bi emr û fermana Xuda behr qelişî û tê re bi selametî derbas bûn. Û êdî Firewn û digel ordiya xwe, digel eskerê xwe û dana pey wa ku em ê wa bigirin. Hatine nîvê behrê û êdî Xwe Teala behr li wa gihande hev û bi yek carê tê de xeniqîn. Eva beriya ku bixeniqin, Xwe Teala car carina ezab ne ji bo hişyariyê ji wa re. şiyandin. Kêç bi ser wa de şiyandin, beq bi ser wa de şiyandin, kulih bi ser wa de şiyandin, xwîn bi ser wa de şiyan. Yanî wilo avê wa, kehniyê wa, golê wa hemû dever bû xwîn. Lê belê dîsa nevegeriyan, tobe nekirin, poşman nebûn, heta ku êdî Xwe Teala bi yek carê wan di ezab de bire hilakê. Ha êdî em ji xwe re ji vê nakê îbret bisênin. Car carna Xwe Teala niha jî di nav dinyayê de gah xelayê dişênê, gah lehiya dişênê, gah Xwe Teala erdheja dişênê. Niha jî Xwe Teala nexweşîke nû Xwe Teala şiyandiya. Ku em êdî vegerin tobe bikin, em ji zulmê biqerin, zulma ku mezin, ku çi ye ku şirk a, yanî qanûnê beşerî em red bikin, înkar bikin, em wa bavêjin û em li qanûna Rebbil Alemîn, li şerîeta Xuda em vegerin. Hê ku bi timametî weke Firewn ku bi yek carê di behrê de xeniqîn, hê ku êdî hilaka me ku bû şiklî nehatiya. Wexta ku em ji vana îbret nestênin, li pêşiya me li axiretê ezabekî dijwar li pêşiya me ye. Belê, gelî temaşevana ez dixwazim vêya jî bêjim. Exlebê wan qewmê ku Xwedê Teala wa bire hilakê, her neqlekê bi tiştekî xwe wilo dipesinîn, pesinê xwe bi tiştekî didan. Bê Xwedê Teala ew îmkanat bê çi dabûne wan, weka qewmê kîjan ji wa bû got di lata de şikeft ji xwe re, şikeftina asê çêkiribûn, qewmê Ad bû, qewmê Semûd bû niha baş nayê bîra min. Wa pişta xwe bi wa şikeftê xwe germ kir. Got em ê kevine wa kelhê asê de û van şikefta de got lata de tehta de çêt kirin got êdî tiştek mirin bi ser me de nayê. Xwedê Teala wan di wa welatê wa de ew welatê wa yî asê de Xwedê Teala wa bire hilakê. Bajarê Medyenê bi şînayiyê, bi avê, bi dexlê û bereketa wilo Xwe Teala dabû wana, wa digot kehniyê me hene û çemê me hene û barajê me hene, em ji xelayê ji nêza namirin. Her tiştê me fêkî dar û baxçe û fêkiyê me û dexlê me û çandiniyê me timam in. Xwedê Teala wilo kir ew baraja wa Bi ser wan de teqad bi wê çûne hilakê. Em ve êdî hemû qewm jî bû şiklî bûn. Niha êdî esra niha pesinê xwe bi çi didê? Esra niha dewletê niha yê dinyayê pesinê xwe bi çi didin? Pesinê xwe bi teknolojiya xwe, bi atomê xwe, bi sîlahê xwe, bi nukleerê xwe, bi kîmyasalê xwe, bi înterneta xwe, bi teknolojiya xwe, bi uydiyê ku dişêne asîmana pesinê xwe bi wan dan. Ku wela ev sîlah bi me re hene tiştek bi me nabe. Êdî Xwedê Teala sîlaheke wilo bi ser wan de şiyan, eskerekî xwe yî wilo bi ser wa de şiyan ku bi çavan nayê dîtin. Korona. Mîqropeke wilo ye ku bi çavan nayê dîtin. Li ber wê mîqropê atomê wa mane sekinî, înterneta wa, teknolojiya wa ma sekinî. Ew uydiyê wa asîmana mane sekinî. Tiştek nedît. Wilo bû ku ji malê xwe dernekevin. Wilo bû ku êdî ti tiştekî wa feyde neke. Kîjan esrê milet bi çi ser xwe ve çûbê, Xwedê Teala wilo kiriye ku di wir de mane bêçare. Di wir de çûne hilakê. Ha êdî ev jî wek hişyariyekê ji me re. Van dewletê Ewropayê, dewletê kafira bi van sîlahê xwe, bi van îmkanatê xwe zulm li welatê mislimana kirin. Welatê mislimana jî zulm li xwe kir. Got çi bû? Me dev ji qanûna Rebul Alemîn qera, me çû qanûnê beşerî, qanûnê Ewropayê got anîn. Got çê kiribûn me anîne nav xwe, me demokrasiya wa, layîqliqa wa, Îstanbul Sözleşmesiya wan a û her urf û adetê wa me anî nav xwe da, Xwedê Teala em jî dane ezabdan bi destê wa kafira, bi destê va zalima, ji bo ku me qanûnê wan anîne nav xwe da û me em ketine binê natoa wa da, em ketine binê Birleşmiş Milletlera wan da û me qanûn û nîzamê wan me derxist. Xwedê Teala bi destê van kafira ji xwe welatê me em ceza kirin, welatê me wêran bû, her yekî em ji hev tertobero bûn. Ev ji xwe em xwe bi xwe jî berdane nav hev. Ev cezayê me yî vê dinyayê ya. Û Xwedê Teala ew kafirê ku êdî bi wan sîlaha ev zulm li welatê misilmana dikirin, Xwedê Teala ew kafir jî êdî ne bi sîlah ne weke wan e atomê Xwedê Teala derbe li wan da. Xwedê Teala bi mîqropeke piçûk a ku bi çavan nayê dîtin, bi koronayê êdî Xwedê Teala li wan jî da û li me jî da. Êdî em vegerin, em tobe bikin. Em li Rabbê xwe em vegerin ku înşallah Xwedê Teala bi timametî me nebe hilakê û van ezab û bela û nexweşiya Xweda li ser me rake. Belê. Amîn. Gelî temaşevana bila xêra we bê vê weşana zindî wî jî bi hevalê xwe re parve bikin. Xwedê xêra we qebûl bike û em ê li vê derê em ê bê besa bidine sekinandin. Bimêne di xêr û xweşiyê de şeva bi xweşî bi selametî derbas bibe. Wa axiru da'wana enil hemdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev a, Hemd û pesin her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye.